شارداریya gelya kantona Raqayê ji bo serrastkirina rêyên li bajêr û paqijkirina wan dest bi hemleyekê kir. Li gorî şaradariyê hemle bi armanca başkirina binêsaziya herêmê û pêşxistina wê hatiye dest pêkirin. Hemleyê ji kolana kehrebeyê heta bi kolana sarîk û bi dirêjahiya 405 kilometreyan dest pê kir. Di xebatên serrastkirinê de dê blok bêne danîn, çîmento jî bê belavkirin û peyareyên xerabe jî bêne serrastkirin. Endeziyar Cuma Heccac ji Rojava TV re diyar kir ku hemle dê li gelek kolanên weke Mensûr û çerxereya Dellê jî were li darxistin. حالê hazir karê milpêşiya mizgefta Elhuseyne ji pêncî heyvê ve me dest bi hemleya serrastkirinê kiriye. Nêzî 25 sadî karê projeya me qedaye. Me ev projeya xwe li gelek deveran daye dest pê kirin. Piraniya kolanên ku em tê de kar dikin, ew yên ku sala çû me kanalîzasyona wê serrast kiribû. Beriya ku pêvajoya ziftê dest pê bike, em ê hewl bidin karê xwe yê çeksazkirin û paxişkirin harê ji deverên xirabe bi dawî bikin. Hin projeyên me bi dawî bûne û hin jî nû hatine dest pê kirin. Ana jî em plansaziya xwe ya ji bo sala 2026 datînin.